bide naskirinê nêvî te û çi xwandiye? Abdurrahman Mislim Mihemed, min bekalorya standiye û hiqûq salekê diya min dewam kirî û wetey madî min ê wê hingê seyî bû, me terkand çûme Siûdê. Hela saz xwendinê temam dûra me nikan bû temam kira. Em bi kar da ketin û wanî man. Teyib. Niha lejna Merkez Biratî li Îxasê heye. Li bi te ez siwaleke dixwazim ser pirs bikim berî gişkî lej Îxas baş kê kê çê dibê mesela? Bo kara heft sal nadikin, heşt sal nadikin me ne hîroye. Berê em li cî xwe dikir, me di rojê de bela dikir. Ê min û birayê min, birakî min ê li Siûdiyê Doktor Mistefa Mislim wî dişand û zekayê me jî hebû, weqfa bavî min jî hebû, me her sal dikir. Di sewrê de weda bîtir bû, wedê Sûriyê niha de ezmê lacînan erêna. Birayê min ê Siûdiyê Doktor Mistefa xeber ji min re şand ino vî karî çîşkî fere bike, em em misaedatê misilmanan kî ehlil xêr kî ew bike misaedat dike ji derve de werine. Ti kambî milet ihsa bike feqîr û laci. Berî gî laci laci û xaseten jî ê ereb ku têne mîvanê welatî me ne. Qîmetê wan zan be li pê wan bigere ino. Me radibû tene dikir şekil şexsî û em îstîmrar bûn teqrîben wîya wî zêdî salekê sal nîvekê. Dû re etrafan gelekan got ku em heman çira karî xwe nîzamî nakî, cemiyake dora çê nakî. Fe me fikrê cemiyake din ez bi quwayê mewcûd li sahê gişkî şêwiriyam li vê derê li Kobanê. Me got tiştekî wanî heye ku xeyo gî em me'yîdê tê vî tiştî ne, îxasê ji vir û wa bi milet pir gerek e û li wê ji derve de jî di welan de jî werin. طيب ez سوالك Kerem. ما هي الجهة التي يتم استلام الإغاثة منها بالتحديد مثلا em bêjin ji muessesatin an şexsin an cihetna Kurdî ne cihetna Erebî ne cihetna Misliman in ez dixwazim bi kurtî wek bêjim. Bi kurtî vaya cemî birayê min Doktor Mistefa Mislim ew li Siûdiyê ji min re çîne Cemîyet Ulema el Kurd. Nevî cemîya ku wan e Cemîyet Ulema el Kurd ew mesdera min e reîsî 90% 99% ji wir e. طيب حجم التغطية بالنسبة جور اشترى هوتي يعني تكونوا نسبة چقش ji احتياجات نازحين وفقيرون او بكره جور توقعاتي تا يعني سديد ده سديد 20 سديد 50 سديد 100 مثلا. والله em bên sedî sed û sedî heştê û sedî nod bê çi ji lacînan re qedim bikî kêm e. Bes li ez kam bibêjim min lacînê ku ketî mentiqê bi şikil ew bi axer illa min yardimek giyan kirê. Weqaa li pêş me hene, îspatat li pêş me hene. Ez kam em sîlan wînim sê mîsal li cem me hene. Nizûha Rasil Eynê çêbû ku hatine mentiqê kesî cahiz jê re tir nebû. Ey teref kovin da bira yek bibêje ney cahiz bû. Hilal Destiya bilind. Hilal el Ahmar serî mehe bela dike bes û desta bilind tu wicûdî xwe wengê ti nebû ne misaedatê xwe hebû ne tiştekî xwe hebû. Min wehîd îstîqbal kir dûra mêrikan Hilal el Ahmar jî cihdî xwe kirin hinek xiraz ji wan re hat dûra wan bela kir. Min gî bi doşek bi bi betanî bi xwarin îş dest me hatî me ji wan re qedim kir. Tecrüba din ez ser vê nuqteyê dixwazim rekiz bikim bira rind wadih be. Dû wê re hecma reqê hat ku nizûha reqê çêbûyî. Taban ew ê berê resten û maresten û der'a û hema gî sicilatin li cem me mewcûd in. Ew me gî xetî kirin bi şekil înfîradî dihatin yanî. Bes va hecmê wanî 2000 û tiştek aîle ji reqê hat. Desta bilind misaedatê xwe di hundir de mewcûd bûn, bela nedikirin lê hin hîn hîn ehzabê tê de negihîştine sîxakê ku bela kin. Hilal Ehmer mewadê xwe tune bûn hîn serî mehe ji wan re dihat. Min wê vane jî bil erqam min gî bi betanî kirin, min xwe avîte cîhat neçû min wa kir wa nekir, min çû sê 400 îsfinc ji ew e standin, şeş 500 îsfinc ji Hilal Ehmer Qeterî ne ez wan nas dikim, cerab li sê lijnê îxasê cerab li sê teawun ji berê de ortê min wan daye. Wana pênc 600 îsfinc dane min, hinek betanî dane min. Zaid betaniyê li cem min me werga kirine ser me ew gî îstîqbal kirin. Ve kezalik el emr tecrüba Şêx Meqsûd da jî belkî giyan ilmî me dikê jî. Xilafatê siyasî carna ehzaban carna nehiştin ew tefhîl dewrê xwe bikin. Me va gî îstîqbal kirin û gî bi nav û gî bi sicilat. طيب انتم متهمون في الشارع بانكم تقومون كلجنه براتي. Dê emeliyet serîqet îxasa. Hûn çi dikarin dîfaa xwe bikin, kon. Tu mişkilî me ji vî hawî de tune. Çi mewadî ji min re tê. Di merkezê de ê min re yardimçî 15 şexs hene, 10 şexs hene, gep 15 ne. Çi ji derve dihat, dore ji makîneya boşe mistewdayê dibû û ji mistewdayê jî gî bi erqam û bi sicilla derdikin. Sicillê me mewcûd e, me 40 xelkê bera kiriye. Bira yek bibêje di filan mewqeyê de xêr minasib de hatê veşartine. Ew bela kirine, ew tiştek kirine. Bi wicûdî gişkiyan me xiradê xwe dikire makînan û me terkîz kir jî bil fetra el exîra ser gundan. Bajêr gî yanî ew weda gundan weda xwe seyî cidden bû. Yewmîyen di cîhetan yanî di derba me makîne dijît, makînê min e xas hondayî vaya me dikirî kî û dibir bela dikir. Û li gundan bizîvire î ku va tiştan bire here ka heta ku me taxtiye kir. Li vir heta 90 kîlometrî qulanê me taxtiye kirî. Ji vir de heta Girî Sor te dî 10 kîlometran ber Tileve de me xetî kirî û min dayê biraderê me Erebe Cerablisê jî û Şiyûx jî û heta Cisrî Qereqozêx jî me xetî kirî. Fe tiştekî bire ji min re îspateke wînin sûre ji min hesabê min ê şexsî re hîna heta belkî Cem'ê Alema El Kurd min re em hesê bikin hesabê xwe. Teyib we tiştek ji. Bira yek bibêje jî me tiştek wanî dayê kesî. Ewla. We tiştek ji va îxasê ku ji Kurdistanê tên heta niha tim hecmekî hail derbas dibe yanî belkî ilmî te tê digê vê merselê jî ino bi tonan bi sedtonan derbas bî heta niha Kobanê ser nêvî Kobanê û lijnake yanî nêv dengê we heye. We çek pê îstîlam kir an na? Wellahî heta na me kîlok riz îstîlam nekirî. Wela cilek, wela kîlok şekir. Tiştekî tenê me îstîlam kir cara berê ku misaedat ne ji Ewropa hatin. Na ez ê dixa hesran destiya bilind ez bêjim. Erê erê dîsa a desta bilind bû wê hingê. Şeş mehan berê bû ne? Şeş mehan berê hat. Bela kirin hinek ê din jî li hev nekirin bela nekirin. Hinek ma şîr bû. û cil nekevn bûn. Talê li hev nekirin ew ew cilana jî di wir de kê xerab bibana ew şîra anîn rabû teslîm me kirin giyan jî bi etirafê giyan got xeyo va dora bela dike û nezîhe û misteqil e rabûn dane min û me jî werga jî bela kir. Teyib. Va a wehîd bû ew defa sifte. Va yê dene tişt tiştê iqlîmatî ser iqlîm bû. Ha ser iqlîm heta nayîn wela kîlok riz wela tişt kesî tiştek neday min. Li şarê tê gotin dîsa dibê ino kek Ebdurehman ino ku weçexê hesakê tîne hesren YPK û esayîş va Hesret el Esed ji wan re ye û î zêde mayî jî li feqîr û fuqaran bela dike vat sebî çi ye me pirs kirîn carna şarê tê gotin zanî karê me ger e yanî bînê jinan e ino sebî çi dibê tewat bi hev re yanî va sebî ser vî bistinê va ser vî bistinê va redê te çi ye? Zirar nake redê min ewelen ez şexsek im û enasirê min re jî ê sîqa ku ez pê dişxulim şeş heftek in. Em nikarin mintiqake bi kamil xatî bikin. Mîsal bajêr û mintiqake bi kamil. Ez amma beledî re ez bêm binê çiqas ammalî wê wê vê beledî şadê. Ê wê xedemî çiqas hene ê nezafê ne muwezefînê xwe ê nezafê. Her ku tiştek tê ez hesê wan radikim didim êkê. Ammalê firnê gişkiyan her ku xirat tê ez didim êkê. Asayîşê ku dibêjin asayîş pir gelek xort tê de hene. Belaş. Belaş in. Fe û mihtac in û zêde jî. Fe min dayê wan e ne pir in. Xort ne YPK ku tê de ne vana mihtac in û bê ratib in erê nana min dayê wanî bi vî şiklê însanî em lê eno ne tava ne ti hizban im û ne tava ti cihetan im. Kê hacetî xwe hebe ji min re ferq nake. Kurê mentiqê ye bi hacê ye xizmetê mentiqê xwe dike ez didim yekê. Kî be ferq nake ji min re. Teyib dibê kek Ebdurehman istiqlal dikin nêvî Salih Muslim. Ji bo husûl al musaadat yanî ino kî pir ji dike ez birê Salih Muslim im wella qapî jê re vekirine. Lilesef va merdûd ala eshabo ism sahib Salih Muslim niha pêş min bê aîq e. Lîenno birê min e pir cîhet hene dixwazim misadeyê min bikin bîstina ku em pak bela dikin û xweşik bela dikin navî Salih Muslim ji min re bê îaqa ye neylin ku midin. Ard nedane min nevî min misecel bû li cem Muarada Sûriyê ku midin. Lehzat el-exîr hankan çû ku gova birê Salih Mislime rabûn ew arda ji min qut kirin. Dû re ba'de cuhdên cehîd û etraf Cerablusê û Tilebe teda ku goya Xemzan bo însanekî nezîh e welew birê Salih Mislim be. Fe anîn red dane min dîsa dane min lianno got red îtîbar nivo muessesa dora dişxule xweşik dişxule. Pir cihan heta rê hîrjî a heta vê lehzê va Ez yanî jî aciz dibim jî vî tiştî lianno bê aqil pêş karî min. Gelek misaada ji min qut dikin. Teyib niha merselê ino men'kirinê karî xasê. Niha karekî siyasî xeyr nete mişkilê ino destiya bilind men'a bike, karekî eskerî men'a bike. Bes merselê misaedatê însên û lejneke heta niha gor teşwir kirî ino ti êşek we negihandê milet bil'ekis we pir yardî min kirê yanî. Yanî çi xesara we li vî heye ku heta hekir bikin di nêvî destiya bilind de. Ti Ke şexs ez re dixwazim. Tu îcabî dibînî vê biryarê yan selbî? Ey emel îxasî di aleme de gişkî siyasê tedexulê bike wê fasid bibe. Ez vê şûrê te nekim. Îden tu ne muqtenî bi vê biryarê? Ne muqtenî. Tenzîm bikin heq e. Îşraf bikin meselen muraqebî xwe lîjan îro wezekî fewdawî ye. Her kes kone çar şexs hev bigirin her bi navî îxasê dizê bikin. Kanin ew ê bikin. Ez ewwel wahid sicillatê min vekirine, kopî min vekirî, mewadê min ji ku tên, îanatê min ji ku tên, bira werin mutabaa bikin ma fî mana. Bes werin na me tewcîh bikin her kes bî wa bike wa bike va merfûd e û wê vî karî jî fesil dike. Bi rayê te va musaedatê giştî Kobanê winda bûne. Kî kanibe kê muhasebe bike? Ji wan pirs kirin. Î ku giştî wan. Ji wan pirs re sual. Saet xweş. Dikim, rica dikim, rica dikim siyasê û îxasê bi hev de girê nedin. Rast. Evet.